Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan ragihand ku 56 leşkerên rejîmê di şerê desteserkirina balafirxaneya El-Zuhûr ya serbazî li gundewarê bajarê Idlibê ji aliyê Cebhetul Nusra ve hatine kuştin, di nav wan de serkirdeyekî wê balafirxaneyê ye. Rewangeha navborî ragihand ku wê belge kiriye ku 56 leşkerên rejîmê hatine kuştin, her wiha çend leşkerê din jî dîl ketine destê Cebhetul Nusra de di şerê desteserkirina balafirxaneya El-Zuhûr ku dawîtirîn pêgeha rejîmê li parêzgeha Idlibê bû û hîn bi dehan leşkerên rejîmê wendayîne û nehatiye zanîn gelo reviyane yan kuştîne, di nav wan de serokê wê balafirxaneyê ye. Li gorî rewangeha navborî ku rewşeke nerazîbûnê li navçeyên berava Sûriya her wiha li gundewarên bajarê Hemayê ji ber şer û pevçûnên balafirxaneya navborî peyda bûye ku gelek kurên wan hîn kuştî û wendayî hene. Jêderên ji nava wan navçeyan ji ajansên nûçeyan re diyar kirine ku malbatên wan kuştî û dîl û wendayî wê balafirxaneyê gelek nerazî ne, ji ber ku rejîm endamên xwe li wê balafirxaneyê di şer de hiştine bê ku wan vekişîne, tevî ku ev du hefte bûn ku ew balafirxane ji aliyê wan grûpên bi ser opozisyonê ve hatibûn dorpêçkirin. Wan jêderan li gor rewangeha Sûriye metirsiya xwe dan diyarkirin ku çarenivîsa kurên wan yên di balafirxaneya Kuwêris ya serbazî li gundewarên Rojhilatê Helebê jî mîna çarenivîsa leşkerên ku di balafirxaneya El-Zuhûr de hatibûn dorpêçkirin û hîn çarenivîsa serkirdeyê wê balafirxaneyê li gel hejmareke din ji leşkerên rejîmê nehatiye zanîn. Ji aliyekî din ve hîn gundewarên başûrê bajarê Idlibê rastî bermîlên teqîner ji aliyê balafirên rejîmê de tên. Nexasim li bajarokê Til Manaa û di encam de bi dehan jiyana xwe ji dest didin û birîndar jî dibin.